Vê sibehê hêzên ewlekariya hundurîn ên heman demê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, Yekîneyên Parastina Jin YPJ li bajarê Hesekê li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê dest bi operasyonê kirin. Operasyona ku li dijî şaneyên ku amadekariyan êrîşa li dijî girtîgeha girtiyên DAIŞ'ê dikirin hewl didan tevlîheviyê derxin, aramiya herêmê têk bibin her wiha qaçaxçitiya mirovan dikirin hat destpêkirin. Ji saetên sibehê ve li gelek deverên Hesekê operasyon hate destpêkirin. Di operasyonê de 39 çeteyên şaneyên DAIŞ'ê hatin girtin û mixtarekê çek û cebilxane hatin desteserkirin. Şervanên YPJ yên ku di operasyonê de cih girtin gotin, Armanca operasyonê a ji şaneyên DAIŞ'ê ku jiyana sivîlan dike xeteriyê û dixwazine fikrên xwe belav bikin desteserkirin e. Heman demê bêbandorkirina plana wan yên gengaz ji bo têkbirina aramiya herêmê û xerakirina wan ji bo wê yekê têk bibin. Opersyona me sedema wê ge em hemû xelayê DAIŞ bigirine û zaten domen çend heb ji wan girtiye yanî opersyona me baş derbas dibe û zaten hemû hêzê me tevlî vî karî bûne û em operasyon çêdikin yanî em kê xelayê DAIŞ bigirine ji bo min inha ê ser fitn û fesadiyê bikin ser destledariya dijmin bikin yanî ev hedef û armancê me ye. Bi Xwedê destpêkê de do de hevalê me hazirtiya xwe dikin yanî dorî 400 esker yanî li hevdu kom bûne jî ew qas yanî hevala berfireh ji me re vekiriye yanî ji bo em de dest operasyona xwe yê ezeziyê bikin jî belkî berî wê jî.